Belê, sibaha xêr birêz Hasan Ontaş, bi rastî şaristaniyeke ku dîrok dîroka wê ku bi kevira tê naskirin Midyat a. Midyat tabî kevira bi zimanê ku dibe zêrê spî tê naskirin. Çawa avahiyê wê nakê, camiyê wê, dêrê wê bi kevira tên tê hatine avakirin niha kî ji derveyî welêt û derveyî bajêr dîsa bi sedan, bi hezaran dîsa camî û dêr têne bi avakirin heta bi Amerîka Va kevirê midya dişîn. Îro mêvanê me heye birêz Abdulwahab Arpa hem xwediyê kargehê hem hostayê kevira ye. Em ê di heqê mijara kevira de hostatiya wê em ê jî agahiya wê bin. Gelo ew çi astê de ye û rewşa kevira nihakê çawa ye midya de em ê nihakê jê agahiya wê birin. Belê birêz Abdulwahab Arpa hûn bi xêr hatine weşana me. Hûn karin behsa kevirê midya de bikin gelo girîngiya wê neke çawa ye û nihakê çi astê de ye? Ziyareta we em gelkî memnûn bûn. Em kevirê Midyadê bi hezar sal ev kevir heye. Ev kevir me piçekî me mekîna modernleştirmiş kiriye. Em vî kevirî dişiyên heta bi Batiyê vîlaya bi we çêdikin, apartmana bi we çêdikin, çeşme bi we çêdibin, camî bi we çêdibin, hindirwê camiya bi we çêdibin. Yanî ev kevir qator ye, ev kevirekî hewa didê distênê. Yanî zehf doxal e, kevirekî zehf xweş e. Yanî ez çawa bêjim hem neqişkirina wînakê nerm e. Zehf xweşik tê îşlemiş kirin û wekî dî di qaplama de wana di soyê wa de jî zehf xweşik li xaniya tê. Belê, weke ku tê zanîn bi hezaran mêvan têne bi diyarê tên va kevirê ku bi neqşe hatine temaşe hatine çêkirin temaşe bikin. Gelo nihakê li derveyî welêt çawa siparîş tên û çend qas jê min dirve? Ê tabî çêkirina ê vêga û ê berê ne weke hevdu ye, ê vêga em qaplame çêdikin. Yanî em li ser pirîkê de, ser tola em qaplame çêdikin. Ew xaniyê me yê vêga berê evê tarîxî kevn hemû guloxê mezin, nava tişê ax dibû, yanî bi şeklekî xweşik zor çêdibû, bi desta çêdibû. Ê vêga hemû ê me qaplame ne, deha xweşiktir çêdibû, ema weke ê berê belkî sawalixî nayê. Milet dixwaze yanî vekîlîkê zehf rexbet lê heye. Dewlet jî vekîlîkê rexbet dayê de ev toxî derketine îşê toxî em dikin. Baş e vêka sektorayê baş e elhemdullah înşallah em vê derxina em dixwazin bi vî kevirî derxina derba Tirkî. Amaca me ew e înşallah em vê jî becermiş bikin. Belê, niha çend kargeh û dezgeh medyayê Û çend dost hene ê ku kevir neqşên. Em nêzîkî fabrîka olarak em belkî sê fabrîka ne ama atolye belkî seh atolye sih û pênc atolye hene. Yanî baş in diyarî atolye hene. Senetkarê desta jî zehf in. Yanî gelişmiş bûye. Belê. Berî nake ev camî û dêr û wekî dî gelek tiştên dî tên avakirin wana dî va dibrê midyadê. Nake wek ku me bihîst ji Emerîka, ji derveyî bajêr, derveyî welêt jî gelek sîparîş tê weke Kanada ez bawer im. Nake çawa yanî. Ew yeriyerê bazaran ke bizanin, nas dikin, ya ji wê yekê dixwazin. Bêje em dixwazin ku xwe bikeve yayînîş bî ev. Me yayînîş kir wê hê berekettir bê, wê hê feydayê nake dê me. Înşallah dixwazin ya ji Amerîka, ji Kanada, ji Ewropa, dê hê Almanya hemû tên dixwazin jî ke birî em dişêrîn jî ji we re. Belê. Pekî ji bona ku rû pêş ketin hate modern bûye şuxlê destan. Niha tu min çê dikin yanî sin'etek yanî kevir çend roj ez tê çêkirin yanî ji bona avayêkê kevirê me çend roj tê çêkirin. Navêka îro kapasîta min rojê em 1000 metre qaplame derdixin. Lê wexta ku bikeve neqşa sûsa wana ewna piçikê giran diçe. Rojê wexta yanî 5 metre 6 metre terê neqş derxin. Çeşîtê heye yanî îro bi sebrê ev kevir bi sebrê tê neqşkirin. Hîna xwerek tê neqşkirin. Evet, serê bi sebrê. Acelê hiç çênabe. Lê ji niha mekîne derxistine siyankî falan çêkirine weke îşê desta tehm tê de nîne yanî. Îşê desta tehm tê de nîne yanî. Ew xweşikbûn tê de nîne. Ciwan çawa ne vî sin'etî çawa dimêzînin û ciwan bala xwe dine vî sin'etî ji bona ku wî jî pêş bixin. Ciwan vê kêlîkê zehmî xwe nadine pêş çunkî îşekî wilo piçikî bêmirêz xuya dike. Yalnız ê ku hene gencê ku kêfa wê jê re tê dewam dikin em wa dixine westa em yê tişt mişt dikin yanî. Belê. Belê em spas dikin ji we re ev heye ku ji me re kar bikirin. Belê birêz Hasan Ortaç weke ku we jî di serê weşayê de bi lêv kir, Midyat bi şaristaniya xwe tê naskirin, bi kevirê xwe yê neqişkirî tê naskirin. Ev kevir jî katorî ne an jî kevirê şîrîn dibêjine wanekê. Niha kê li Midyatê hem dêr, hem camî, hem gelek avayî bi va kevira têne neqişkirin û têne avakirin. Wek ku pişt ma we dît jî vêce ji xeynî xaniya vê tablo jî têne çêkirin. Niha kê tiştê ku ji Midyatê em ê ji we re parve bikin.